روجا سێشەمێ bi helkeftina 103 salvegera komkujiya Sîfo ya got Osmaniyan di derheqê Ermeniyan de pêk anîbû li avahiya Encumana Zagunsas a rêveberiya Xwesera Dîmokratîk li bajarê Amûdê û bejdarbûna gelek nûnerên sazî û kesayetan ev roj di min duruşmeya doh Ermenî îro jî Kurd hat bibîrxistin. Di destpêkê de belgefilmeke hate nîşandan û tê de komkujiya Sîfo hat şirovekirin û paş re gelek gotin hatin xwendin û tê de komkujiyên di derheqê gelên Kurd û Ermenî de hatin şirovekirin. Sabah Şabo jineke Siryanî ye dibêje got papîrên wê li ser destê Osmaniyan hatin kuştin. Dibêje piştî 103 salan komkujî li ser destê Tirkan careke din li Efrînê dubare dibe. أفتخر بكوني امرأة سريانية. Ez serbilind ku Siryanim û gelê Siryan doza mafê xwe dike. Derheqê komkujiya ku berî 103 salan di derheqê gelê Siryan, Kildan, Asûrî û Ermeniya de pêk hat. Em bangê hemû rêxistin û sazî û dewletan dikin ku vê komkujiyê nas bikin. Her wisa gelên li vê herêmê dijîn û li ber xwe didin ji bo azadî û mafên xwe nas bikin. Hevserokê Encumana Zagunsas ya herêma Cezîrê Hekem Xello rexneyên tund li civaka navnetewî dike got beriya 103 salan çawa li ser komkujiya Sîfo bêdeng man ana jî ji bo Efrînê bêdengin. Ji ber wê yekê jî bi rastî qetilamê got çêkirin û êş û derda got Efrîn dikişîne aynê merekargirê de bi qetilamê Ermeniya ve yek kuştin heye, yek tathîr heye, cinayet heye, yek penaberî heye, aynı wulud heqê Ermenat çêbû. A muhim û a gerîng dünyayê cîhanê jî di wê demê de di wextê Ermena de jî yani ehemiyet neda qetilamê Ermena. Îro jî civaka navnetewî bi rastî mersela û krîza û alozî û karîseta Efrînê paşgoh kiriye. Tu sihêzên navnetewî çi sazî bin, çi dewlet bin di hewara Efrînê nehatine çavê xwe jêgirtine ew jî şerîkê dewleta Türk. Hevserokê Encumana Cîbicîkar a Federalîzma Bakurê Sûriyayê Mansûr Es-Sellûm doz li dewletên koalîsyona navnetewiyê dike got di derheqê komkujiyên kevn û nû de bêdeng nemînin. Ji bo vê komkujiyê em ji cîhanê re dibêjin divê hûn nas bikin ku koçberiya bi zorê û guhertina demografî genosaîd e û qirkirina çanda gelan û dîroka wan ew jî genosaîd e. Genosaîd ne tenê ji alî fîzîkî de ye û êrişên Tirkiyê ku îro li bajarên Bakurê Sûriya pêktîne mîna Cerablus, Ezaz û Efrînê genosaîd e û ew şermeke li ser eniya mirovahiyê. Hêjaya gotinê ye got li gorî çalakvanên Ermenî komkujiya gotê naskirin bi navê Sîfo artêşa Osmaniyan di salên navbera 1914 û 1923 de komkujî pêkanî û di encama wê de nêzîkî 500,000 Ermenî, Siryan û Asûrî hatin kuştin. Ev komkujî li gelek deveran pêk hatibû mîna Diyarbekir, Dêra Zorê, Torabîdîn û Orfayê. û heta wek vê demê ev komkujî cihê naxokiyê di navbera hikûmeta Tirkiyeyê û cîhanê de. Zana Umer, dengê Amerîka, Amûdê.